Xelkên Kobanê bi meşekê êrîşên dagirkeriyê yên li dijî herêmê şermezar kirin û banga sînordarkirina êrîşên Tirkiyeyê kirin. Meşvanan wêneyên şehîdan û pankirtên bi nivîsên Em banga qedexeya qada hewayî dikin, vîna me ji terora we bihêztir e hildan. Di meşê de daxuyaniyek hate xwendin û tê de hate gotin ku bêdengiya civaka navnetewî li hemberî êrîş û sûcên dewleta Tirk nîşaniya hevkariyê bi dewleta Tirk re ye û bang li hêzên navnetewî û rêxistinên hiqûqî û mirovî hate kirin ku li hemberî êrîşan bisekinin. Çalakî bi dirûşmeyên Berxwedan jiyan e bi dawî bû. Îro ev êrişa tê li serî me Kurda li bajarê Kobanê ye. Ew hikûmeta Tirkiyê ku îro êrişî me dike. Ji ber çi êrişî me dike? Qey mafekê me jî heye. Em jî Kurd in. Em jî Kurd in. Em jî xwarinê dixwin, vexwarinê dixwin. Binê me tehtiye tev hev xerab dike. Tê li asayîşê dixe. Ev asayîşa rêveberiya me yanî hîro hîmayê vî miletî ye. Îdarakê dimeşîne. Kes ne medenî ne. Di her hawî de êrîşê li ser hemû pêkhateyên ku jiyana me ku em li ser wî jiyan bikin pêk tîne. Çi di alî avê de dibe, çi di alî sewamê genim de dibe, çi di alî cî petrolê de dibe her dere êrîş dike ye. Zaten encama wî a herî sereke jî ji bo valakirina axa Rojavayê Kurdistanê ye. Ji bo.